Emir Ahmet'e navşeya Suriye hündereke kevnar ya Kurdan böyle parve bikin hündera dakika evine serekani ve her bu bernama hoşi em bu navenda çanda Kurdan ya New York ya amade dikin ve bana heye Fatih Rojmena basa dakika bikin hündera dakika teçab dest ve hündere kirku hatışık televizyon navenda kevekir. والله جارة أول لقون تسبيكر أزميرين ديجيم لقون سرلاشي بيرها بو سرلاشي كالها بو بالا مكشانت أزوان رأى خفي موان برسي يعني هنج بو تشيد كأب موتيفاناتي تشواتي وانجي تقول والله أم جوان بون ما تشيكرو نظام بوش مان بو بردوي بهاوي مرقم تسبيكر إجا إديم يه دقلي مكي يعني بدق مكي ديت موان برسي وی هاوی دست بکر و از هیم بوم تکنیکاوی چاوی تی چیکرن و جارا اول مشوار چیکره Tabi serlaşe hoş çekir jarayken. اره و مسر یه خوشکا خوا قیزی آبی ملاوی آبی م و وی هاوی دست بکر و پشتره از هاتم آمده هنجی هنی لیکونیم سر دقا چیدی بو چاغز هات آمده و در دورا مجی بالاوان کشاند وان جی خواست کو چکی کم نشوپی و ایدی تی بیر کرن و وادی سرلاش جوانه که نها ام دبینن تنی سرلاش بیرا هیه چاقا سرلاش مجی دیت بالاوان کشاند yani dibêjin ev çanda wan da nebî wayê yeka ciwan jî çê dike û wî hawî bala wan jî kişand û wan jî xwest û êdî sosyal medya jî hinkî yani jiyana me dicakî mezin digire û ew parve dike wî hawî erê gelek bela bû û êdî mirovên cuda jî xwest û min jî xwest ez kargehek deqa bikim ji xwe hêla me cihakî wisa tune ye hem ji bo ev çanda jî berdewam bikin nêw hani wenda nebe erê û hem jî ê ku dixwazin were em li ser deqa biaxivin em deqa çê bikin û wî hawî berdewam bikin. Te got cihekî wisa tune li Kurdistanê ku em zanin me tune bihîstiye tiştekê navendeke bi vî rengî tune ye ne wisa li Bakur taybet. Wala hawî ez zanim tune ye ez bawerim eger heba ya wê tekilî min re bikirane yani hawî ez zanim ye derdora min zanin cihê yani cihê taybetî ji bo deqa hatî avakirin tune yani. Berê deqa me li ser laş ixtiyaran didî taybet jin ixtiyar lê êdî piştî vî atolê dibe ku em ser laşê ciwanan jî bibînin vê hunerê. Berê berê ji xwe niha zêdetir ciwan tên yani ê pîr kêm kêm ew jî yê dilê wan dimabe dixwaze çêkitê niha zêdetir ciwan heye û eleqa wan jî pir zêde ye ji ber ku hem hinkî popüler bûye hem jî tişkî kev neşopî ye û hawê berê tê çêkirin bala wan dikişîne yani zêdetir niha li Amedê ser laşê ciwana em dibînin yani zêdetir tenê ne Amedê jî bajarê din jî tên ciwan ji bo deqa an jî ez cara diçim derveyî bajêr ê ku bajar ez diçim ê ku dixwazin tên li ba min deqa çê dikin yani eleqa wan zêde ye û ez bawer dikim salên pêş tê de em ê bibînin yani zêdetir ew ê ser laşê ciwanan be. Herî her wiha ez dixwazim vê jî bipirsim çawa tu çê dikî demên berê bi şîr çê dikirin şîrê ku keç be yani divê ji dayîka keç be şîr dikirtin û çê dikirin hêj bi wî te evet usulê tu çê dikî ya cudatir bû. Niha jî ez vê usulê çê dikim ez ji xwe teknîkê çêkina deqê pir in mesela hinek heye fataşka hewên û teniyê çê dikin hinek heye ava gîhê û teniyê çê dike hinek heye zertika hêkê û teniyê çê dike barût û ji te re bêjim tiştê wa cuda cuda heye gorî herema tê guherandin yan jî gorî wê demê çi hebe çi amade be gorî wêya tê guherandin le ya herî zêde bi şîr tê çêkirin ez jî niha bi şîr çê dikim şîr û tenî Tu şîr ji ku peyda dikî ew pir zehmet û wala mesela hinek heval tên şîrê xwe xwartîne û tên yan jî çaxa şîr biqede hinek hevalê me heye yê zarokê wan ê keçe ew jî mirtînin yani wî hawî ji xwe zaten yani ew qas şîr çî nabe yani zêde şîr naçî hani tişkî hindik hebî jî têra deqê dike yani. Peki ev çawa çê dibe me behsa şîr kirema çawa çê dibe yani şîr û tenê ez li nav hev dixim ew jî çikek wan heye yani çawa bêjim qeysek wan heye mesela kevçekî qedeha em bêjin şîr
و دو کفچی تنی وی هاوی ام ناو هف دخوا و چقدر کم ناو هنگی زحمت یعنی گرک مرا باش لهبخه و پشتی وی هناك هی دکلینه هناك هی جنا کلینه مثلا اب آگر ام از نا کلینم و داویه از موتیفه تی خواستن لسر لاشه وان خیستکم یعنی هناك هی دو خیستنه کما وی هاوی چه بکه برا و ناتورال خویا بکه و داویه جا بدرزیه سر دچم حتی کو دکوی بنی چرم وی هاوی تی چه کرن ev taybeti kişi heraman şeydi ve Van Dakin kuan bahsa dikin mesela heraman yerine o Ali raha yaptı zanı ku betreye. Li tabaya Kurdistan'ı ev hüner heye yanma. يعني الكردستان هما تبيجا حمي هرما هي هبو نها هناك هرما يعني وين ضابوية إيدي أو كفنا شوبينا يتشكرن نها زيدتر لميردين للرحاية لأنتابة الكليسي وان تشكرن وهلا أزيدياج مثلا أف كفنا شوبي بردوام دك الوهلوان لأن هذا زيدتر فعاليانات تشكرن و ام دبینن کو تنه سر لاشه کالو پیرمه هیه yani پیرمه هنزه دتر Her sembol xwedî wateyeke bêyî rengî ye. Mesela ev sembola ku nan ser laşê te çi watê? her sembolek wateye kuan heye mesela ev niftave ev zanine temsillik yani zanetiye yani bilgiyen bejim bir Türkiye evet temsildik yani gori haram aşte guharandın vateyawan mesela hanek dibeji jinezeri de Paris hanek dibeji hebuni temsildik gori mrova daqa çedikiji vateyawete guharandın misal tu daqa çeket tu duxwazi kija vateye bidwe daqa ew gori te wi hawi yani çiki wi hawi ji heye çiki taybet gori mrova taybet yani مثلا ام نكر بتاف تشكري وعطيها وان حمية عيني او كجا انرجي تشيك تشخورا كجا واتي بده غوري يعني او تشتكي تزاني يعني Peki ev mesela daxna hat des bir kaliyen kiriyet şeyde kele vedera alaka gerçavaya yani kesin kutin çıt xwazın betir. Girsen bu xwazın işte. kesin teyze tir tav dixwazin Çima? يعني ez bawerim ji ber ku mesela hem zêdetir li ser laşê kalûpîra heyî tav yani tav taç û şey peskovî û ew sê nuxte heyî çar nuxteyî pêş nuxte heyî wana zêtir vana tê hani xwestin ew jî mesela çîk heyî gorî herema motif jî mesela herema rihayê motifê wan ê herî zêde tê çêkirin cuda ye êvê derê cuda ye yan jî entabê cuda ye çikî wî hawî jî heye li tav li herema hemiya aynî yani herema hemiya ji tê çêkirin ji ber ku ji bo me pîroz tav ji bo Kurda hani berê de pîroz e ez bawerim zêdetir hem ji bo vê ya hem jî zêdetir li ser laşê kalûpîrê me heye ji ber wî bala wan dikişînin û wateya wê jî mesela mirov gorî xwe watê dide û tav jî bi teknîkî jiyana me de cakî pir giring de ye yani erê wî hawî ji ber wî tav zêdetir tê xwestin Divan ve Davide evinden gelek popüler buydu. Nava civata Kurdan da taybeti. Civanın Kurd alakayı zeden nişanı bir hüner edin. Efter rahatsızlık ya tuji aciz ya kifatete. Yani duvarı çanda popüler de jipasa ve kem de mantıklı. Valla bi rastî zêde ne tişkî baş e le em dixwazin aliyê baş lê binêrin yani ji ber ku mesela ez dixwazim ku çaxa ciwanek hat zanibe dîroka daqa watê wan çi ye ji bo çi kalûpîrê me çêkirî ev hezar sal bi ser laşê wan hatî vê demê ez dixwazim henî va tiştana zanibin le zêdetir niha ji ber ku popüler dixwazin çê dikin yani ev jî yani aliyekî baş e aliyekî ne baş e aliya ne baş niha me got ji hani cişkî nizanin û tê çê dikin aliyê baş jî ew motifana li ser laşê wan e û çaxa mezin bibe zarokê wan ê bibîne yani tornê wan ê bibîne wî hawî ew ê derbasî wan bibe ez vî aliyê hinkî lê dinerim û çaxa tê jî misal li ser deqa nizane bi tişkî ême ez heta ku destê min tê ez hani jêr dibêjim wî hawî ye ji bo wenî tê çêkirin an jî watê wan vaye
yani aliye başı hey aliye ne başı hey yani. İşte kum film kurtu xwasi bi atölye sana hene ki vi huneri peşe bi. Yani tına nahili vi huneri wenda bi. Nasıl Ere vi Almanistan gide getirin. ere jixwa yani em hemizane ev kemne şopiyak dikü wenda bebe yani. Yani jixwa hatta 20 sal 20 sal edine edi ev kalime püreme ev rahmet bikin و ev motifana ve serlaşe wenda beben. Ji ber wî ez dixwazim ev motifana wenda nebe jixwa ev çend hezar sal hatiye û bira hema 100 sal kedine jî her yani. Derya me biçe. Ere. İnşallah usta berdamam kem bejin. Ere. Na ciwana ki ketum dur xwast dövme çekerne dexne xwast ez bor. Mesela dövme çeke te gona ez çê nakim. Belê mixabin tên dibêje ez dixwazim yazî yaz bikim ya jî ez dixwazim vê derê nizanim qeleşê xêz bikim ya tiştê wa ecêb ji tê xwestin êm ez çê nakim ji ber ku yani deq û dövme tato tiştê hevdû cudatir e êm ez hê dixwazim ser motifê me kemneşopî bixebitim ji ber ku ev motifan zaten dike wenda bibin ha her cem tatoyekî ev ciwanên hahat Wê jêr çêke êm karê min ne ev karê min deqin ne tatoyê ji ber wê êm xêza min a sor ev yani ez qet çê nakim. Ev kevne şopiyeke ber bu wendabûnê vediçe biriya ku ev kargê te vekiriye em dikarin bibêjin ke pêşiya lê hatiye girtin. Lê ji bo berdewamiya wê ji bo ku mesela ev berdewam bike projeteyê nû hene an kesên ku tevlî te bibin hene ku ev kar berdewam bibe. Hinek projeyê min heye niha me nivîst me şand ez bawerim ew ê yani çî bikin bixwazin. Cara ewil ez ê li ser deqa hinekî lêkolînan bikim yani qeynexekî derxim yani tişkî derxim ji bo ku mirovê dixwaze li ser deqa lêkolînan bike bixwînin yan jî lê binerin wek belge fîlmekê projeyek min e wisa heye ewil. Ya din jî workshopê deqa ez ê çê bikim ew jî hinkî demên pêş de yê ku dixwaze çêkirina deqa hîn bibin ew ê were çêkirina deqa hîn bibe yani hinek projeyê min ê wî hawî heye ya ev hinekî wê dem derbas bibe hêdî hêdî ji xwe zaten ev 4 mehem kargeha hava kiriye hinek ez ê bela bela we hêdî hêdî hilma fire yani hinek projeyê min ê wî hawî hene. Pîrozkî bi rastî jî gelek spas ji bo deman ku te ji me re veqetan sağ ol. Ez spas dikim mala we ava keda we sağ bî.